Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş be bînerên hêja, şevên Qamişlokê, xewnên Qamişlokê, Qamişloka rengîn, Qamişloka evînê, Qamişloka helbestê û Qamişloka derd û kulan û xewnên mezin, mezin, mezin. Bi navê we, bi navê xwe, ji xwe Ronas ez nemazanim herga bîja wilo hinkî ji hev dûr xweş bikin wê ne baş be. Lê Alan Hesen helbestvanê me yî delal, bi xêr hatî ser sera ser çava. Bilûrjenê me Ronas ka wilo tiştekî wilo me derbas bi xêra xwe. Em wilo em jî xwe bi te re amade bikin. Fermo. Rastî jî em bêjin dergehên şevê êdî vebûn. Alan dîsa ji tifxêratî ser sera ser çawa ez pir kêfxweş im. Spas. Em wisa şeva xwe dest pê bikin. Hinekî gelek cara jî dibêjin em xwe mikur werin behsa xwe bikin. Sax. Tu li ku dimînî? Li Qamişlê? Ez li Qamişlo dimînim. Zaroktî jî li Qamişlê bû? Zaroktî li Qamişlo, ji Qamişlo. Li Qamişlê dayik bûyî? Li Qamişlo dayik bûm. Ji Qamişlê hez dikî? Xwedê ji ser bêjim yanî. Qamişlo ji min re û ew deryaya ez nikarim ew masiyê tê de ez nikarim jê derkevim. Gelek cara ez dûr ketim û ez nikarim jî. Waneka jî gelek rê ji min re vedibin ji derve bin. Lê ew hezkirina Qamişlo, ew zaroktiya Qamişlo hîna ez mezin bûm lê ez hîna ew zarok im di Qamişlo de. Cara herî dawî ku dûrî Qamişlo ket kînga? Berî di sala bû. Çi qeysî mayî? Ez sê heyfa mam. Sê heyf. Sê heyfa mam. Yanî herî dirêj sê heyva dimayî yan wextekî dirêjtir jî heye? Wextên dirêjtir ez mam carna. Bes cara dawî berî du sala bû sê heyva ez mam. Yanî em bêjin di çarçoweya nivîsandina helbestê bi xwe de Qamişlo dikarin rolekê wisa bilîze di germkirina wê de, di hişyarkirina wê de, di gurrkirina wê de wek bajar. Wek bajar Qamişlo di di helbesta min de hazir e, di dilê min de hazir e. Qamişlo di ji min re ew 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 quweta a dihêle ez helbestê deynim. Ez xwe nabînim ku ez ji dervê Qamişlo min dikarim helbestê deynim. Ji ber wilo ez tim dibînim helbestin xelkên ê Qamişlo ji dûrê Qamişlo ne datînin. Ew jî dibêjin vê em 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 ne bi wê quwetê datînin, ne bi wê germbûnê, ne bi wê hestê yanê em datînin. Belê. Ka em îro hêdî hêdî helbest û ji xwe baronas jî amade yî. Îca em li helbestê guhdarî bikin û pişt rê dî em ê dest pê bikin. Ronas amade yî? Fermo. Ji ber te qala Qamişlo kir ez ê bi helbesta Qamişlo dest pê bikim. Navê helbestê çi? Navê helbestê Qamişlo ye. Qamişlo. Qamişlo. Fermo. Qamişlo. Ev çi evîn e te di dilê min de çandiye? Ev çi daxwaz e ku pincên xwe li gerdena min anîne hev? Ev çi hêvî ye ku di ramanên min de hatiye kolan û ta di xewna de jî li ser zimanê min şiyar e? Qamişlo. Ne guneh e. Ne guneh e ez pûtekî ji te re çêkim û li ber te bimînim pêxembereke xûz. Ne gerek e. Ne gerek ez gurzek ji helbesta li gerdena te bixemlînim. Tu kaniya helbesta ye. Û ne pêwist e. Ne pêwist ez te bikim gulek û te bêhn bikim. Va ye ji dûr û dûr ez bêhna te dikim Qamişlo. Qamişloka min, ez nikarim te ji bîr bikim. Ez ê çawa ji bîr bikim kolanên serxweş, zikakên ku ji evînê westiyane, zarokên te di çavê wa de azadiyê dibîne û camiyên berî dema xwe ban dikin Xwedê mezin. Her kolanekî hezar lîstikên zaroktiya min veşartiye, her zikakekî, Bîranînên evîna min nixumandiye. Her zarokekî gulek daye destê min û her camiyek, her camiyek sed car yêz kirime gunehkarê te Qamişlo. Erê Qamişlo. Ta bi kengî, ta bi kengî tê bimîne êşek veşartî li ber dergehê azadiyê. Ta bi kengî tê bimîne. Êsîra partiyên perçe û miletê bêçar. Ta bi kengî, ta bi kengî tê nalînên evîndara û hêsirên hejara û gunehê sibeh û êvara di himbêza xwe de bihûnîne Qamişlo. Tu ne şar e. Na Qamişloka min tu ne şar e. Tu ne bajar e. Tu buharek timî şîn e. Di nav payîz û zivistanê. Tu perwanek ringbelek e. Li nav baxên Kurdistanê. Tu bihuştek xwedayî ye. Tu paytextek al spî ye. Tu dergehê jiyanê ye Qamişlo. Tu dergehê jiyanê ye. Wey gelekî spas. Her bijît, her bijît Alan. Alan pirsa helbestê bê kirin. Kînga dest pê dike? Em bêjin Alan Hesen. Kînga te dest nivîsandina helbestê kir? Alan Hesen bi rastî ji zaroktî bi zaroktî ne ne min dinivîsand. Helbest min digot bes ne min dinivîsand. Ez di malbatika poçî dirabûm. Min helbest digotin li munasebata li dera. Helbestên ê hineka din. Ê hineka din didan min digotê bêje. Ez zarok bûm dengê min xweş bû gulqa min. Min zanîbû ez bêjim helbestê didan me û helbest rok dido sê me ez ji ber dikir min diçû digot. Ez ke helbest min kengî dest pê kir dayika min helbest van ew helbesta dibêje. Hezkirina wênî helbestê pir e. Ji ber wê û ji ber vê tiştî Yanî helbesta dibêjî yan dinivîsînî? Helbesta dinivîsîne. Diya te? Diya min, dayika min. Belê. Ji ber vî tiştî ji biçûk ev hezkirina helbestê ma bi min re. Heta dibistan dest pê kir, ziman jî dewra xwe lîst bi rastî telîm kir zimanê erebî. Destpêka xwe destpêka min nivîsand, helbest bi erebî nivîsand. Bi erebî. Em nivîsand di roj di rojnameyê ereba gelek ji wan jî min ji war dişandin di înternetê de min datinî. Lê destpêka helbesta kurdî bi rastî Ardelan heyî belkî tu nas dike ez dixwazim silavê xwe jî jê bişînim. Ardelanê me yî Filinda. Eyo. Ardelan ew êk hişt ez bi kurdî binivîsim. Hat carik û du sê helbestê min ê erebî dît got yani gerek helbestvankê wek te gerek bi zimanê xwe binivîsînî. Û wî ew dergeh ji min re vekir û hişt ez vî helbest bi kurdî dest pê bikim. Qerîbê ji 2004 hat. Li Qamişlo. Belê. Yan Na li Qamişlo. 2004 hat li Qamişlo me dest. Û ew kêlîka a min bibêjin ji erebî ber bi kurdî di mirov dikare wisa wê ya şirove bike. Zehmetiyê wê yên bêjin meseleyên hest û meseleyên min bibêjin ka wê çawa bibi çilo bibe. Zehmetiya wê na ji mir digot wê zehmetî hebe. Bes ew zehmetiya digot min êdî ji ber min zanîbû ziman. Min ziman xweş zanîbû, min zanîbû bixwînim binivîsim. Yanî xwendin û nivîsandin hebû. Xwendin û nivîsandin hebû. Bes. Tenê mayî pirsa derbirînê. Belê, ev mabû. Ê ji ber min berê bi erebî dinivîsand, seqafeta min jî erebî bû, xwendina min erebî bû. Îcar min dest pê kir ez kurdî dixwînim, kurdî û destpêkê min baş bûn yanî min pêş gelka kir ji min gotin got ke destpêk gelkî baş e. Alal ew helbestê bîra te ya na? A pêşî ha. Ne şert e te te ji ber kiribe. Bes ser çi bû, derbarî çi bû? Esmerê bû. Esmerê, navê wê Esmerê bû. Evînî? Evînî bû. Belê. Bes xweşik amade nekiribû. Bes em bêjin meselen piştî xwendinê. Na ro piştî bipir piştî nivîsandinê. Destpêk mesela bêjin yekî mero hildibijêre mero helbesta xwe jêr dixwîne. Mero li yekî mûn dike. Mero şerm dike. Û cara pêşî û helbesta pêşî ew tiştekî wisa çêbû bi te re. Mesela piştî nivîsandinê mero çavê xwe digerîn ka ez vêya ji kêr bixwînim helbestê ne helbestê. Rast e. Ji ber vê yekê min bi rastî min riya xwe dît û heta ana di wê riyê dimam yanî ew helbestvan êg êg ew Manewiyat dan min û ji min got yanî heta ez diçûm ba min helbest dixwend bi navî na bi navî na gelkî mezin bû helbestvankî mezin bû Ferhadê Eçmo. Ferhadê Eçmo. Ez silavê xwe jî jêr dişînim. Ji min digot alan digot helbesta te digot emrê te ana çiqas e min emrê xwe jêr digot helbestek xwe derdixist gi emrî de wextê emrê min digot ka bixwîn digot kîja xurt e. Digot helbesta te ja min xurttir e. Ferhad wilo digot. Belê. Helbesta te wê çaxê digot a emrê min wê çaxê wextê de emrê te de bûm. Helbesta te ji min xurtir bû. Wî ev manewiyat didan min. Ez min gelek helbestvan dîtin û ez çûm ba wan lê teva jî mixabin dixwestin mero wek wa be. Te helbestek digot digot na ne wilo deyn wek min deyn. Carek di te diçû digot va te dîsa wilo danî wek biriyekê ji me re digot mesela carek di neye cem min. Ya nenivîsî. Nenivîsî. Ez naxwazim tiştê te bibînim. Lê mamoste Ferhad di roja pêşî di min got ez Ferhad im besma min heye. Te alan gerek besma te hebe. Gerek ez helbestkê guhdar bikim zan alan gerek zan biba. Rengê te, tama te, zimanê te, xeyala te, çêja te weya yanî rastiyek baş gotî. Belê. Û ana têkiliya te û Ferhad çawa ye? Ana gelkî xweş e. Têkiliya min. Jê fedî dikî ya na? Xwedê Îtîbara min yana bûne xal û xwarzê. Ew ji vir dibê xwarzê ew jê dibê xal. Ana wilo ew fedîkirina hanê nemayê. Bes bêtirî xwe ana em kûr dirin. Hê jî em bibêjin di wextê nivîsandinê em bê helbestek nû. Hê jî ew yanî ew helwest heye em bibêjin dibî çi ba Ferhad û jêr bibêjî ba yek. Hê jî wisa berdewam e. Hîn jî heye ji ber Ferhad ji min wek Lê carna ji ser gotî wela ev helbest nexweş e. Na, ji min negotî na. Ji xwe min jê digot min digot mamosta ew dibê nerînik me heye dibê helbestvan nabe rexnevan. Dibê helbestvan helbestvan û rexnevan rexnevan e. Dibê wextê tu tê helbesta xwe tu ji min re dibêje ez ji te dibêjim min got çiqas dibêje ez ji te dibê ev helbest xweş e. Lê ez karibim dor mesela ji min re dibêje di vir de helbestê quwet kêm e li vir gerek tu bêtir xurt kiriba li vir gerek tu têketa sûretin zêde tu Di va tişta de alî min dike bes ne ji min negotî helbesta te nexweş. Ji derveyî wê em bibêjin ji derveyî yanî. Çûna ba Ferhad û hewldanan bêjin xwendina helbestê bo wî bo em bêjin yanî helwest yan jî em bêjin nirxandin yan jî ew tiştek bes nifşê we yên di wê çarçeweyê de we şêwra hevdû dikir ya na? Yên di emrê we de em bibêjin hewldanên ku hebûn di wê wextê de dest pê kir û ji erebî ber bi kurdî û asteng û xiricir û fedî û zarotî û ciwanî û em di wê çarçeweyê de. Rastî destpêkê de me me alî hevdû dikir ke xort. Me hevdû didît, têkiliyê me hebûn. Ke weda ne weke ana bû yani valabûn valabûnek wê çaxê hebû. Me karîbû bi roj bi roj em hevdû bibînin. Me helbestê xwe pêş hevdû dikir me. Welew gelek hebûn helbest salek, du, sê, çar helbestvan tê xuyakirin ge helbestvanê ya ge Ne helbestvanê xwedî alî tiştek pêr çêbûyî û danî û nemayî. Em bêtirî xwe ji wa xorta eman fêm kir. Tirî xwe eman û bi hev re û heta ana têkeliyê me hene û gelek ji wana jî anake ji dervî Qamişlonê dûr çûne. Lê hîna têkeliyê me hene û hîna em helbestê xwe pêş hev dû dikin û em ji hev dû fêde dikin. Bi salan tişta ji min re gotin ku helbestê ji bo strana jî dinivîsîn ew çi bû? Ez helbesta stranî jî dinivîsînim. Ew pişt re hat yan destpêkê? Helbesta Esmerê stranî bû bi rastî. A destpêkê. A destpêkê stranî bû. Û piştî wêna jî çend helbestên stranî min danîn. Tiştek ji a helbe a Esmerê nayê bîra te? Bi rastî nayê bîra min. Got tiştek ji a helbestê nayê bîra te? Wallah ji Esmerê tişt nayê bîra min. Nayê bîra te ne? Na. Yên stranî tiştek ji wan tê bîra te bibêjin şêwazê wan tiştekî wisa. Wisa tişkî te ji ber kiribe. Ji ber kiribe hey tu ji bîr nabe heye. Tu ji bîr nabe. Kela girî di çava de qet sar nabe. Xewnê şeva ji dîtina te bêpar nabe. Ger çavên te li min negerin, li min nenerin, hêvî li buhara dila qet şa nabe, tu ji bîr nabe. Bi ku vedirim li hemî dera bêhna te ye, rengê te ye, bîranînik min û te ye. Dîsa te li bîra min tînin, ji nû evîna te diçînin, tu ji bîr nabe. Tu li kîjan taxê mezin bûyî? Ez li taxa Kornîş mezin bûm. Li Kornîş? Belê. Piştî em bibêjin yan berî wê ew helbestên stranî kesî gotiye em bêjin wek strandir. Fedayî kesî yan? Xwedê helbestên me baş gotine. Gelek Stranbêjên me pirê caran nabêjin bi ê kên jî. Rastî em gelek cara di vî tiştî em bûn dehiya wê jî bes. Lê bes tev wilo jî Henî yanî. Sefqan helbestan gotiye, zewan ziwan gotiye, Hêvî Murad gotiye. Dilo Dogan, Brûsk Şêxo, tewa jî Şerîf Omerî dengbêjê me Iraq ew bêtir ez Şerîf Omerî ew yekî ciwan Belê. Tamam. Rap distrê. Rap distrê. Belê. Ew jî gelek strana ez Kîjan ji wan tiştek ji wan tê bîra te? Xwedê. Wilo Molodî ha heger hebe ji ê wî. Wallah yek mir heye. Yekema wilo çend saniyan û E heye. Kîja ji wan? Yek ne heye min neh ji war nivîsandî ew keçikek li Ewropayê dêz Denîz bi hev re wê bêjim. Xweziya min. Xweziya min welatê min azad bibe. Rap dibêje. E rap dibêje. Tu nizanî bêjê te? Rap ez nizanim nav rastî ew. Sayî dirêj ew zanî. Qebûl nakin hê. Yani em dibêjin ê ku helbesta wî ji bo rap çê bibe gerek ew jî piştgirî hayî wî ji rap hebî yani. Wellahî hezkirinek ji rap re li cem me heye yani. Ana wextê ez helbesta rap datînim ez gelkê mirtah me. Anka ji va xorta tivar datînim lê rojak Şerîf tê cem dibê Alan filan helbestê ji min re deyne ez dixwazim helbestek wilo wilo. Wextê ez jêr datînim piştî Şerîf dirê ez Noak ji rehetê mir çêdibe. Ez zanim ew êşa min ez derdixim. Çima zimanê şer'ê ye. Zimanek ez ne girêdayî min pê ve. Sînor jêrtir ne. He. Ez êşik dibêjim êşik gi me tevar çêdibe. Zimanê cihadê. Ez vî tiştî di helbestê de nabînim. Yanî helbesta stranî wekî di wextê ez datînim ez girtîm filan dengbêj nametî wî wilo yî, dengî wilo yî, meqamî wî wilo yî. Em pê tên girêdan. Lê Şerîf bi rastî ji min dibêje dibe tu çi deynî ez karim bêjim. Rutbe re û fireyî mecalê rap. Em bêjin ji erebî ber bi kurdî ve çûyîn di wê kêlîka em bêjin em bêjin em bêjin guhertinê. Belê. Û. Derfet û em bêjin kovar, rojname wexta yek bixwaz ber ev mêşa anê demî bernade. Gê em bêjin îca pirsa belavkirinê tê, pirsa çapkirinê tê, pirsa kazê li ku xwe bibînim tê. Yanî yê tevayî derfetek baş e ji bo te em bêjin ev stranbêj û der û îşe ya jî em bêjin wek cihekî ku mirov karibe li wê de xwe bihesîne û xwe bibîne û li xwe guhdarî bike ka çawa yî çilo yî. Ew çawa çêbû em bêjin tiştekî wisa asteng hebûn? Xwedê asteng hebûn. Yan di wexta malpera di înternetê di. Xwedê di wextê malpera û înternetê de ez yek jê ne gelkî girêdayî înternetê me pir. Ji ber karê min jî û ez weda wedayê min jî ez ne gelkî ji helbestê re vala min. Rastî ez wextkî didim helbestê ez wextkî ez karim bêm ez dixuliqînim wî wextî û ez dikim didim helbestê. Tevlî wilo jî yanî me min karîbû Gelek caran jî çêbû ez karibim dîwanke çap bikim û rastî di cem heye yanî helbestên pir ez hene yê caz in ez karim dîwanke daxim. Lê min dixwest bêhna fire yanî min dixwest ew kurmanc dibêjin dibe ew sêla zû zû germ dibe zû zû jî sar dibe fêm kir. Me jî xwest yanî em hêdî hêdî pê dirin. Dîwanek tenê me Te yek çap kir? Min yek çap nekirî bes dîwanek bi min re îlan dika hesta. Em ew min 14 helbestvan dan hev. Ew kaç kirama xwe ew bûne? Belê. Landika hestan. Landika hestan. Navê wan tê bîra te? Navê wan e teva tê bîra. Ev kîja salê bû ev? Ev sala 2010 bû. 2010. 2010. Ku hat çapkirin? Li Beyrûdê hat çapkirin. Li Beyrûdê. Û her 14 ji ba min yan? Her 14 ji vir in. Ji Qamişlo. Rojavan yani. Ji Rojavan e. Ne ji Qamişlê tenê. Ne ji Qamişlo tenê û ana jî wê çaxê jî yanî gelek ji wan a dûr bûn. Me gelek zehmetî dîtin heya me û giyandin hev. Hin ji wa Rûsya bûn, hin li Siûdiyê bûn, hin li Qetar bûn. Heta me û giyandin hev ser înternetê em bi hev dûr me têkilî çêkir. Landika Hestan navê helbestekê din dirê wê de? Na, Landika Hestan ne navê helbestê bes me Landika Hesta navek hat hilbijartin nav çend. Tê bîra te kê ev nav lê kir? Landika pêşî navê na Hêlîna Hesta bû. Hêlîna Hesta nerîna min bû. Lê helbestvanê min hevalê min Şevger. Ew jî gelkî bi mirtabî divê na di silavê xwe jî jêr sînim. Wî na got ku bera landika hesta bê û kefa min jî jêr hat û xorta jî gişa ku em kefa me jêr tu bera ew nav be. Wek berhem em bêjin berhevkirina van her çardehan. Belê. Çawa hat belavkirin baweriya te de? Yanî bertekî çawa bû, reaksiyon çawa bû, danûstendina pêr çawa bû yan jî we ji xwe re hema çap kir? Bi xwedê me ji xwe re çap kir lê li dawî belkî te dît jî li dawiya qevê me danî ge ev berhem ji bo alîkariya nexweşên penceşêr bû. Nexweşê seretanê. Çar nexweş hebûn me tiştê ji vê rêya wê hat av berhema wê na me kir alîkariya wa çar nexweşa. Şeş nexweş bûn, mixabin di du em negiyan wan, di do ji wan a xwe û birê hev bûn. Her çar li vir bûn? Her ji Qamişlo bûn her çar. Wekî din me me da wan a û tiştek jê hatibû perê wê na û çend nisxe wan a. Yanî ew bi xwe dafeek xurt bû ji wan re. Yanî wextê em çûn cem nexweş û me ew dît me jê re got vayî tişkî wilo yî 14 xort em li hev civiyan û me tiştek ji we re anî bi rastî yanî Hezkirinek û kêfkirin gelkî. Û fikra a kê bû? Fikra a min bû. Fikra a min bû a ez 14 helbestvana bi hev re bicivînim. Û fikra. Û çend hejmar we çap kir? Tê bîra te? Me hezar çap kir. Hezar. Her hezar hat firotin? Xwedê na tev nehat firotin na hîn mayê. Li hemû bajarên Rojava yan? Hemû bajarên Rojava hat belav. Kobanê Efrîn? Kobanê û Efrîn. Hat belavkirin. Li cama gelek hat belavkirin. Cama Şam, Heleb, Lasqiyê, Humus hat belavkirin. Lê bêtirî xwe Qamişlo dengê xwe da. Û ana yanî em bibêjin ev mesela çapkirina pirtûkekê yanî astenga wê çî li gor baweriya te? Xwedê astenga wê ana. Madî yan em bêjin tu bi xwe naxwazî çap bike aniha? Xwedê astenga wê ana li cem min bi xwe tune ye. Bes Çilo ez dixwazim roj bi roj ez dixwazim pirtûka min roj bi roj zengîn be. Bi pir helbest tê de bin pir ramanê bi hemû tiştê xwe zengîn. Yên ku ana li ber dest in tu li wa vedigerî carina wisa? Belê li wa vedigerim. Ji wexta ji ber te got wext tune û ez nav. Na li wa vedigerim lê gelek cara jî mesela hin tişta dibînim ez datînim aliyê dibêm ne ne li gor çapê. Belê. Kêfa Ronas hatiye ha. Ew jî guhdarî dike. Na rihê min xwe hazir bik wela roj te nawe. De fermo. Alan. Yal. Em guhdarî bikin. Helbest digerim. Digerim navê. Navê digerim. Ca salî hatî nivîsandin. Hayê te jê hey? Berî sê heyva hatiye. Sê heyv. Berî sê heyva. A dawî ya na? A dawî. A herî dawî. A herî dawî. Fermo. Sağ ol. Di windabûneke bêdeng de digerim. Pêrgî xwe têm, xwe nas nakim. Ez kî me, çi me û li çi digerim? Hezar pirs di mejiyê min de şer dikin. Talan dibin, tune dibin û şer dikin. Bêhna xwînê. Bêhna xwînê li dor min dibe xelekek ji agir. Û bi dengê da hola mirinê re qêrîna mirovatiyê sînga Yezdan diçirîne û digerim. Li kortikên êşa û newalên derda diterpilim. Dibînim ku xewnê me bi dar vekirine. Goristanekê ji hêviyê min re dikolin û ez, ez ji navê xwe şerm dikim. Li ser gorên zaroka. Disekinim. Waye bi xwînê li ser kêlê xwe danîne. Em jî hêjayê rojê bûn. Em jî hêjayê jînê bûn. Goristana way biçûk. Pîzota şoreşê di dilê min de dinixumîne ta go venemre û digerim. Li ber dergehê Yekîtiyê. Li ber dergehê Yekîtiyê bê hişê xwe digirîm. Pencera wê yî vekirî, hêsirê hêviya ji çavê min dibarîne. Maçeke tirsiyayî li ser dergehê wê yî girtî dihêlim û digerim. Di şiyarbûna xwe de dikevim xeyala. Di xeyala de xewna dibînim, di xewna de azadiyê dibînim. Dergeheke spî vedibe, jiyan tev dibe buhar. Bêhna bihuştê dikim, bêhna bihuştê dikim, bêhna azadiyê dikim û digerim, digerim. Dest xweş. Ronas gelekî spas ji bo te jî. Em ê te bi xwe biteebîn bes nexin. Hê westanek xweş in û ji bo xatirê helbestê. Ji bo xatirê vê qamişloka xweşik. Îro melodî kuro hinekî kwîr be. Ji bo piştî wê ez ê jî wilo kurte helbestekê pêr pêr hema zê bixwînim. Her ku dengê te, her ku dengê te dilop bi dilop ji dilê min diherike. Her ku dengê te dilop bi dilop ji dilê min diherike. Her ku pencereyên te, her ku pencereyên te ji bagera azadiyê re vedibin. Her ku pencereyên te ji bagera azadiyê re vedibin, her ku destên te bi ser dîwarên bendewariyê de. dikevin, her ku destên te bi ser dîwarên bendewariyê de dikevin, her ku kilîtên te dergehên hestên min vedikin, her ku bîna genim ji xwîna te bi ser min de dipêle, her ku xwe, her ku xwe ji guvaştina axa te re amade dikim, her ku ewrên te, her ku ewrên te serkêşiya birûskên rojavayiyê dikin, silavê. Silavê, silavê di nermika destê xwe de dinimînim. Silavê di nermika destê xwe de dinimînim. Silavê wekî nalînekê li bejna nexşeya te dialînim. Silavê wekî nalînekê. Li bejna nexşeya te dialîn. Hê gelekî spas Rehîm. Ronas. Tu mero lê germ dike. Kamî pirsekê ji Ronas jî bikin anan hê. Waya tî rojê xwe xweş kirî û Ronas Pirsa mesela gelek cara wexta em bêjin stranbêj, hunermend mirov munaqeşeyê dike wisa nav xwe de behsa strana tê kirin. Belê. Mesela em bêjin yekî li wir dibê ya de ev çi stran in û ev çi rihê nek rihê kurdî tê de û ne tiştekî kurdî tê de. Erê mesela ziman bi kurdî tê gotin lê tiştekî kurdî tê tune ew çi mesele ye? Baweriya min de û rast e. Wexta tê gotin carna Belkî di tembûrê de heta yek lê dide tê bê ev 40 50 sal tembûrê ê ku hinek çê dikirin ê ku li deverê çê dikirin ê ku li Efrînê çê dibûn wexta yekî Kurd yekî ku ji bavê xwe ji kalê xwe girtibe çêkirina tembûrê jî perdê wê jî li gor guhê Kurdî ne li gor zirnê ne wek ku dibêjin. Wek wê çaxê çawa lê didin. Wek wekî ku guhdar kirine tiştekî perde ne. Wexta 13 14 perde bin ewana ji deng birine. Ji dengê dengbêja birine ji alîkî ve û ji alîkî din ve jî ji zirnê birine. Wexta ku li bakur çêbin yan em bêjin ku Tirk çêbikin ya hinek Kurd ji Tirkiyê lê perdê xwe ji muzîka Tirkî girtibin ew ez dibêjim Tiştekî nakokî çêdike, ji guh re çêdike. Hinekî tê bê minek mezin ku guhdar dikin dibê tu nayîne. Wexta dibê tu nayîne perden hene û perden in ku me cuda dikin ji farisa, ji ereba, ji tirka. Ew awa eger cêr bê rihê wê. Ew rihê wê nayîne. Di muzîkê de em karin bêjin perda siya yan li gor Perda perdê ê muzîkê ku ji rê dest pê dike em bêjin mî nîv bîmol e. Ewa hane ewa ku di kurdî de bilind e. Belkî ji ber miletekî çiyayîn yan wek miletekî piçekî şoreşgerî tê de heye bilind dibe. Baweriya me de nêzîkî meqamê mînor e. Ê Ê ku li Rojava Rojava li Ewropa tê bikaranîn Kurdî bêtir nêzîk e. Bêtir nêzîk e. Dengê Şakiro diguhdar bike te tê bibîne ku ji rê em dest pê bikin mî nîv bîmol nêzîkî mî ye. Nêzîkî dikare mînor dibêje di wek em bêjin di qalbê Kurdî de awaya ye. Lê ew tiştek din jî mesela ku Ez dibêjim wexta navendên ê lêkolînê ji bo muzîka kurdî ku çênebûn mixabin em ne dewlet in. Hîn hewldan baş çênebûn ji bo ji bo lêkolîn ser van perdê ê rast ê xwezayî yan pêşkêşkirina muzîkê wexta tu dibîne nifşê nû ke ji dengbêjiyê ji kasêtekî kevin ne paqij ji mala hema em belkî mero kare yekî meselen mamoste tu kare guhdar bike yekî li dengê Şakiro bi dengê li malê hema tomar kiriye lê nifşê nû tiştek heye belkî nikarî bilê guhdar bike gotina jê fêm neke ji ber tomarkirina wê ne gelekî pak e. Awaya em gerek giranbûnkê deynin ser meseleyê folklor wekî stran jî wekî din dengbêjî jî û em em têkin warekî akademî de em nota bikin em binivîsin ji em rengna nû belkî di muzîka klasîk de hene miletên din bi kar anîn wekî Bulgariya ku dîwarek çêkirin ew ne nayê wateya ku tu muzîka xwe bike klasîk na Tu fêdê ji klasîk bike, ji koralê klasîk mesela em karin bêjin, ji bo pêşkêşkirina muzîkekê kurdî, ji bo dengbêjiyê, ji bo wî tiştî ew rengin hene hîn mixabin hîn nêzîkbûn ji bo wan nebûye, hîn kar ji bo wan nebûye, gerek em jêr kar bikin. Belê. Elanê me, di mesela helbestê de îca yanî em bibêjin evên Em giştî yanî ne em bibêjin destnîşan nakin lê em çawa dikarin çavkaniyên xwe bi awayekî wisa tekûz em behsa rih dikin. Yanî ew rih jî ji xwe ana meselen em helbestê dixwînin em dixwazin muzîk pê re be. Ne? Wek ku em bibêjin ev her du cêwî yanî di mesela his de, di mesela şuûr de, di mesela hest de, nest de. Yanî ew jî hatin naskirin jî yanî di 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 wê çarçeweya a a hestan de bi giştî. Em wek çavkanî û bi taybetî jî nifşê we dest pê dikin. Sistêmek din heye, rêbazek din heye, zimanekî din heye, dibistanek din heye, perwerdeyiyek din heye. Mirov çawa dikare xwe ji nav lepê Penc, ew xwe ne lepin, penc in û yanî carna bibêjin pencên ji êgir in yanî dişewitînin rih, hest, mejî, mirovekî din derdixin ji wê em bêjin febrîqa xwe. Em çawa dikarin? Wek te got wek em nifşê ne. Çawa karibin tişkê bi xwe çêkin, ji wa penca dûr kevin. Bi rastî Cudabûnek ez nabînim di nav helbest û muzîk de. Na ya. Cêwiyek in. Cêwiyek in. Ji ber wilo jî gelek caran ez dibêjim ez dibêm gerek helbestvan yanî a herî kêm kerek li karibê li aletik muzîkî xe yanî ma çi be. Te wilo jî meselen tune bêjim nikaribe jî guhê wîna ji muzîk hez bike. Tamam. Ew jî şêwazek perwerdeyî ye. Ew karê wextê ku musîk guhdar bike karê ew rihê helbestê di hundirî gur bike. Lê tevî lîolojî ez dibêjim ke helbestvan karibê li aletek musîqî di deriyên neh jêr vedike. Hevdîtinên çê bibin di nav helbestvan û musîk de wê karibin tiştin xweş bikin, karibin tiştin pêş bidin. Û ke helbest jî te got ke nifşê ne me dest pê kir. Rastî gelek elmat çêbûne, gelek hene her nifşek û her gelek beş çêbûne ji nûjen çend beş ji klasîk meriv di nava dûn de dibe. A baş aneke ew her helbestvanek karibe bi rengek wî hebe, nematek wî hebe, besmak wî hebe. Ti dengê bike ti zanibê bê kî ye. Ji ber vê yekê jî mero ke ez bi xwe min xwe dûrî gotinê giran kir. Kêfa min ji gotinê giran re nayê, kêfa min ji helbesta giran re nayê. Ez dixwazim helbesta min têkeve devê zaroka, devê zaroka Hêsan. A herî zehmet ew e ku dikaribe zarokek bihêle zarok ew zarok helbesta te bêje. Min xwe dûrî wa Asta kir ji ber min dîtin ki geleka bi wî giran bûnê bi wê datinîn lê berê em dibêjin xwendevanê me tune ne. Xwendevanê me berê kêm ne. Em ê rabin bêtir wa dûr bikin. Na em dixwazin helbestek deynin helbestek zelal bê tev jê fêm. Wan rakişîne. Bidabit. Ne yek bê helbestekê bixwînî herê li ferhengê me bine tu mişkila ferhengê me nas dikî. Cayê çilo bibê têkevê çi derya de. Ber ez dixwazim ke helbest ez helbestik deynim, gotinê min tev mefhûm bin, tev xuya bin. Tişt tune yê cem ez karibim helbestin navin kurdî, gotinin kurdî, peyvin gine hatibin bikaranîn gelek ez karibim carna jî wa bikar bînim. Bidim xuyakirin ev jî peyv kurdî û wilo ye. Ka em helbestê guhdarî bikin. Helbestê. De fermo. Yeke evînî ji te re bêjim. Helbest bi navê Derewê Spî. Derewê Spî. Tiliyên serxweş. Çend helbest hûnandin, çend rûpel qetandin, çend pênûs guvaştin di pesnê çavê te de, di pesnê rengê te de, di pesnê bejna te de û dawî, dawî te ew kirin gunehkarê derewê spî. Hêlîna xwe. Hêlîna xwe li nêzîka dilê min ava neke. Kulîlka şahiya xwe, kulîlka şahiya xwe av nede bi xwîna canê min, bi xwîna hêviyê min, bi xwîna helbestê min û bi dîlana bazinê xwe kîna dilê min şiyar neke û xema li min neke kedî. Her min digot, her min digot ez ê rojekê ji roja peyaleke ji şerbetê vexwim ji lêv û dev. Her min digot, ez ê rojekê ji roja tirsa van şevê xwe di nav guliyên te yî hûnandî bilorînim û ez ê ez ê ji dû pesnê çavên te nextê xwe bidim hev û helbesta ji te re bikim hewî. Dema te xatir xwest. Dema te xatir xwest û tu bi rê ket. Tenê her du çavên te li ber dergehê dilê min xewnên xwe yî nîvmayî veşartin û hêsirin şor li ser kavilê xweziyê min barandin û mîna du sitêrin şeva reş mane bêwar, mane rêwî. Dema tu bi rê ket, te nikarîbû li çavê min binere. Belê, te nikarîbû li çavê min binere. Ji lewra min nas kir. Bê pirs min nas kir. Ku her du baskên te gihane çaxê firiyê û ew her du sêvê godlandika xewna de lîstikê min bûn, bûne paye, bûne gewî. Dest xweş. Alan pirsek dijî. Hûn baweriya te de çi peywendî di navêna eşq û helbest yan eşq û helbestvan de heye? Evîn, helbest, evîndar, helbestvan. Rastî têkilî gelekî xurt nava de hebe. Ji ber tiştek helbestvan Gotinê xwe wextê bi kar tîne. Ji wê êşa wê xuyayî, ji wî tiştê wê xuyayî ketî çi astê, ketî çi mişkile pêr çêbûye, çi ge evînî be, ge civakî be. Lê bêtirî xwe di evînî de ez dibînim helbestvan karê êşa xwe bêje. Helbestvanê ge evînî dîtibe. Karib derwa êşê bêje baweriya te de? Na. Tiştek pê carna tu pêrgî mesela helbest nabûyê ku behsa êşê dikin mero hest dike ku derewa dikin. Rast e. Helbest naha ez bêjim. Ne. Helbestin hene rast e. Wextê ji te re dibêjin wê çaxê wextê git helbestvan bi xwe nas dike dizanî bê tu çi de. Tu zanî bê ew helbesta yî dûrî. Dûrî rengê wî dûrî Di vir de derewê helbestê jêr dibêjin. Helbesta derewîn. Helbesta derewîn e. Lê ew helbest wextê dibêjim tiştek min ew tişt nekiribe û min nedîtibe ez ê çilo karibim ser wî tiştî deynim. Wek pêşî me got dûrketin ji Qamişlo te got çilo. Min got min dûrketin ji Qamişlo min nedîtibe ez ê çilo ser Qamişlo deynim. Gi min vînî nekiribe ez ê çilo ser vîniyê deynim. Rast Têkilîk xurt di nava de. Kî kî ev helbestên te nivîsand te kînga ew nivîsandine? Dem ha, wext, ne sal, çi kêlîkê de. Şev bû, roj bû, germ bû, sar bû, xemgîn bû, kêfxweş bû. Li gorî baweriya te ê herî pir. Ê herî pir di roj de min nivîsandin. Aşiq bû yan şikestî bû? Xwedê aşiq bû. Bêtirî xwe. Belê. Lê bi. Wek gelek caran mesela helbestvanan hem dibêjin cewek xas ji me re divê ez wî tiştî nabînim deqa ez dibêjim deqa ez helbestek tê divê ez deynim ez nikarim li bendî helbest bendî şev bimînim xwe têxim wê halê di ez helbestvanim nek ez wek dibêjin ez wa dibînim bê çawa dikin porê xwe dirêj dikin ku min nizanim ez nikarim va tişta bikim ez dibêjim ez helbest vanim deqa helbestan tê ez karim binivîsim ez dinivîsînim. Ev jî şêwazek e. Ev jî şêwazek e rast. Belê. Bi her hal Alan, Alanê delal. Sağ ol. Ronasiyê min em ê xatirê xwe bixwazin. Zû xilas bû rastî. Sağ ol. Û hetanî. Bi hêviya ku em carek din jî hevdu bibînin di wextekî din de, belkî di demsalek din de, di azadiyek hê mezintir de, kî bîra Gilqamişlê û em rûnên û li dora me kemî rabin, ev xortên delal jî wisa. Ev jî xewnek bû, nizam tê çawa şirove bikim nizanim lê bi her hal bînerên delal bi navê xwe, bi navê helbestvanê mêvan Alan Hesen û her wiha bilûrjenê me yî delalî Ronas spasiyek pir girm vê şevê ji Qamişloyê ji bo yî temaşekirina we û guhdarîkirina we. Ez gelekî ji we hez dikim. Ez zanim hûn jî ne bi qasî min lê dîsa jî hezkirinek baş di navbera me de heye. Şeva we di xêr û xweşiyê de bimîne. Hetanî carek din ev hev bibînin bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.